Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşîhatên xelekekî nû bo rojekî nû. Xwedê Teala bi hîkmeta wî ne em xuliqandine jevdû cuda. Em jevdû cuda ne di şiklê xwe de, em jevdû cuda ne di rengê xwe de, em jevdû cuda ne di zimanê xwe de, em di jevdû cuda ne di aqilê xwe de, em jevdû cuda ne di tib'ê xwe de, em jevdû cuda ne di tefkîra xwe de. Tevlû ku Xwedê Teala bi qudreta wî ne karîbû ku me teva jî wek hev çêkê. Lê hikmeta wî jî ew bû ku em jevdû cuda bin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Welew şa'a rabbuke lece'ale ennase ummeten wahideten wela yezalûne muxtelifîne illa men rahime rabbuk welîzalike xeleqehum. Feş hikmeta Xwedê Teala ye, cudabûna fikrê me, cudabûna şiklê me, cudabûna zimanê me, cudabûna eqlê me, cudabûna mêjî û tefkîratê me. Lê pirsgirêk di ku de de ye? Pirsgirêk ew e wextê ku Xwedê Teala ev nîmeta hay mezin daye me aqil, ku em wî aqilî em girê didin dixine qefesekê de. Û hinganê jî em gazin dikin çima roja me sibe rojekî nexweş e. Bo vê yekê ji bo xatirê ku em roja xwe sibe xweş bikin bê kul û derd bikin divê em mêjiyê xwe, aqilê xwe, tefkîrê xwe ji qefesa û ji zindana derxin. Gelek kes hene li mesela hemikî meyze dikin, li xelkê hemikî meyze dikin ji menzûrê xwe, ji aqilê xwe bi tenê. Wê aqilê xwe xê qefesekî de û wê di hundir wê wê qefesê de li xelkê meyze bike, li dinyayê meyze bike, li derdora xwe meyze bike, bi wî rengî eciz dibe û hukmê wî li ser xelkê hukm ne hişk û qasî û êş tên. Ji nimûnê ku tê zikirkirin ku talibek hebû her tim di hisa tebîrê de Dihate seqtandin. Tebîr, wek ku hûn dizanin ku mirov babetekê binivîsêne, li ser tiştekî binivîsêne, li ser çi bê. Însanek hebû, talibek hebû her tim dihate seqtnandin. Ji mamostê wî sual kirin nû çawa ev talibê hana di mewdû'ê tebîrê de tê seqtandin, yanî mewdû'eke, yanî gerek tiştekî herî hesan bê ji xwendevan re, her yek karibê vê hisê tecawuz bike, vê îmtîhanê tecawuz bike. Mamoste da diyarkirin ji xelkê re çawa ev însanê hana mêjiyê xwe, aqilê xwe dixiste qefesekê de û bi wî rengî li xelkê meyze dikir û nimûnê wîna derxistin. Yek ji nimûnê wîna go rojekê mijê xwestiye go li ser biharê biaxivê. Fe gotiye bihar ew dema ku dinya xweş dibê, dar tê de şîn dibin, wextê ku dar şîn dibin jî deveh tên wan dara dixwin wê şînkayiyê jî dixwin, deveh jî heywanekî mezin e, heywanekî ê çolê ye, ê sehrayê ye, bilind e, qeweta wî heye ku bi roja li di bê av bimênê, bê xwarin bimênê, deveh jî wesîlek bû ji wesîlê ku di zemanê berê de Xelk lê siwar dibû, pê sefer dikirin, pê barê xwe bar dikirin. Mamoste dê diyar kirin ku wî xwendevanî babeta biharê ji bîr kir û kete babeta devehê de û wesfê devehê de. Digo mewdûekî dî jî da diyar kirin ku ka bo min binivîsêne mewdûekî dî ku li ser kimbiyûterê. Ku li kimbiyûterê jî. Mewdû daniye komputer cîhazek e, ew di wî cîhazî de tu karê gelek tişta bixwênê, gelek dinyayê de dikarê meyze bikê, min nimûne dikarê meselen li ser gelek melûmata bixwênê, wekî nimûne dikarê li ser deveh bixwênê û deveh jî heywanekî mezin e û heywanekî di sehrayê de bi kar tênin û jê re tê gotin ku gemiya sehrayê ye û tehemula xwe birçîbûn û avê dikê, tîbûnê dikê çendê roja û berê bi kar tanîn ji bo xatirê wesîlekî tenequlê, dîsa mewdû'ê komputerê ji bîr kir û li ser babeta devehê ma. Ev nimûne mamoste dida diyarkirin ku çawa ev talibê hana netîca ku li çolekê xwedî bûwa, mêjiyê xwe hemik girê daye bi devehê ve, wextê ku ey babeta ku tê li dev wîna cih de miqyas dike li gorî devehê. Em behsa biharê dikin ji biharê ke ji bîr kir û babeta devehê anî ziman. Yan jî em behsa komputerê dikin û behsa teqeniyatên ku di dinyayê de çêdibin, ew teqenî heme hesir kir di menzûrî wî de ku hema deveh e. Bi vî rengî tefkîra mirov gelek cara wê bibe sebebê ku êşê û kulê û derda jê re bêne roja sibe de, wextê ku mirov aqilê xwe bixe qefesekî de. Gotinekî Şêxê Şehîda hebû, Şêx Meşûqê Xeznewî jî digot, digot, Dibê fê ku mirov fêm bike ku xelk zindana çêdike. Lê ti carê nayê qebûlkirin ku mirov bi îrada xwe xwe bixe wan zindana de û derî li xwe darê. Bi vî rengî nabe ku mirov bikeve mêjiyê xwe bixe zindanê civakekê de yan malbatekê de yan qiyûdê ku malbat û civak ser yekî deynin û bi wî menzûrî li mesela meyze bike. Meyze kin. Wekî nimûne jî pêkenûkek cem me derbas dibe carê di kitêbê me yî fiqhê de. Te dît mezahibê me yî fiqhî hene çawa mirov limêj bike, çawa mirov rojî bigire, çawa mirov destmêj bigire. Di mezhebê şafiî de bes ew mirov herê rukûê go karibê piçekî xwe biçimênê. Di mezhebê henbelî de go sunnet ew e go mirov Xwe bitewênê, di çawa gol hedîs jî hatiye go Pêxember eleyhî selatû weselam wextê go xwe tewand pişta wî na rast dibû heta go tikarîbû go li gorî kitêbê fiqhê dibêjin di go yek mistewa bû qedeha ave jî deynê ser ew qedeha avê jî narijê. Dibê rojek yek derbas bûwa camiyê meyze kiriye go yekî qelew feqîro bi zikî wî heye wextê go xwe diçimênê Nikarî bi wî rengê ku qedeh li ser pişta wî na bisekinê yanî qelewe zikî wî heye û nikarê. Ê di rex wî de tefkîra wî mehdûd bû. Xwe li qalibekî de siwar kiribû û zêdeyî wî qalibî jî nas nakê. Feberê xwe dayê de gotiye Şeyxulîslam Îbnû Teymîye dibêjê wextê ku mirov di xwe bitewênê herê rukû'ê gerek pişta wî û serî wî na rast bin wek ku çawa di hedîsê de hatiye. Feqîrê qelew Çû rukû'ê muhawele kir, zikî wî jî heye çiqa muhawele kir. Wextêk cara talî muhawele kiriye feqîro bantronî wî na şerwalî wî qetaye û ba baş ber wî na çûwe. Li xwe fitiliye li ê direx wî de gotiye ha Îbnû Teymîye kêfxweş bûn ha. Yanî piştî ku baş min derket Îbnû Teymîye kêfxweş bû. Ev netîca ku mirov xwe bixê qalibekî de û zêdeyî wî qalibî dernakeve. Ji ber wê yekê. Sehabîk ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam heye û yek ji wan sehabiyê bi nav û deng e, ji wan sehabiyê ku xuyayî ye di civaka Pêxember de eleyhî selatû weselam ku navî wîna jî Ebû Derda. Îmamê Ehmed îbnû Henbel rîwayet dike ku Ebû Derda yek ji gotinê wîna ew bû digot, Tefekkuru sa'a xeyrun min qiyamî leyle. Tefekkuru sa'a xeyrun min qiyamî leyle tev li ku di hin kitêba de jî rîwayet tê kirin ku hedîsa pêxemberê jî eleyhî selatû weselam lê ne sabit e wek zimanî ser zimanê pêxember ya rast ew e ku Ebû Derda gotiye Tefekkuru sa'a xeyrun min qiyamî leyle ku mirov saetekê mêjiyê xwe meşgûl bike tefekkur bike baştir e ji qiyamê leyla ku şevekî kamil rabê li mêja bike ji ber ku Ew saeta ku tu tê de tefkîr bikî, dibê ku tu muracea nefsa xwe bikî, dibê ku tu muracea derdora xwe bikî, tu gelek guhertinê bixî jiyana xwe de û evna tiştekî gelekî girîng e. Wextê ku mirov saetekê, saet jî meqsed jî ew e lehezat in, yanî kêlîk in, wextê ku mirov mêjiyê xwe bişuxilênê, ku mirov tefkîra bikê û mirov mêjiyê xwe vekê. Ji ber vê yekê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Heta di merahilê ku mirov îctîhadê dike û dibê ku di wê tefekkura te de, di wê îctîhada ku dike ne lazim e ku mirov her tim rast jî bê. Tevli wê jî Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Men îctehede fe asabe le felehu ecran we men îctehede fe axta'a felehu ecrun wahid. Ew kesê ku mêjiyê xwe bi kar tênê ku bigihê armancekê, ku bigihê xulasekê, ku bigihê muhawele bike li gorî fehmê xwe bigihê miradê Xwedê Teala û Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam bi eger rast hat dibê di xêrê wî hene û eger şaş jî bû dibê Xudan xêr e ne Xudan guneh e ji ber ku bes e ku mêjî bi kar aniye. Di vê der de jî gotinekî gelekî xweş heye Gandî. Û gelek gotin di vî bernamê de me de me gotinê Gandî jî anîne ziman ji ber ku hîkmetin hene vî zilamî ayîne ziman mirov jê re qedr digirê qîmet digirê ji wan gotinî wî re. Yek ji gotinî wîna heye dibêjê, Ismeh lil awasifi en te'tîke min kulli nahiye. Welakin iyak en teqteli'uke min cudûrik, dibê bihêle ku ba ji her derî û ji te re werê. Lê hej xwe hebe ku ba gerek te ji ji erda te te nerakê yanî ji bingehê ku tu li serî te nerakê. Mirov bixwênê, mirov îtîlaê bikê li ser tefekkurê ku xelk çawa bi rengî li jiyanê meyze dikin. Mirov kulturê xelkê çawa ne, adetê xelkê çawa ne, miletên dunya ji hevdu cuda ne wextê ku li her mesela meyze dikin. Ji ber vê yekê Bihêle ku tu ji her deverekî jî yan jî ji her çar terefê te bere bal te bixê, bere fikrê xelkê, bere werê mêjiyê te, mêjiyê xwe veke, xwe nexe qefesekî de, xwe tehekum neke nabeyna çar dîwara de. Lê gerek tu mirovekî şehreza bê jî wextê ku ewqa tefkîrat werne te, tu wa li bêjingê bikê ewa ku munasîbî jiyana te ye û ne dûrî razîkirina Xwedê ye, tu rajî wî fikrî. Tu li meyze nekê wala civaka min bi çavekî xirab lê meyze dikê. Wextê ku ew fikrê hay ku hatiye welew ji deverkî dûr e, welew ji civateke dî hatiye te, welew kes ne musulman jî gotine yan jî bi kar anîne yan jî bi we kultur ji war e, madam ne dijî razîkirina Xwedê Teala ye û munasibî rihê te ye, munasibî nefsa te ye, raje wê meselê. Ya ku ji te re giring e ku tu wan efkara hemika li bêjingê bikê. Yek ji ulemayê ku herî mezin jî ew e, Wehb ibn Munebbih, gotinekî wî hebû xweş bû digo, Ew însanê ku fikir dike û fikra xwe dirêj dike, dibê ma tale fikretu mri'in illa fehim, ew kesê ku tefkîrê dike illa fêm dike, wela fehime mri'un qet illa elim, û ew kesê ku fêm dike jî zanebûn pê re çêdibe, wela elime mri'un qet illa emel, û ew kesê ku zanebûn jî pê re çêdibû, ew zanebûn Terceme dibe li ser erdê. Evna tiştekî gelekî giring e ku mirov di jiyana xwe de ji bo xatirê ku roja wey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê, win ji wan qefesa derkevin, win ji wan qeyd û zindanê ku malbat dibe ku danîbin li ser we, dibe ku civaka derdora we danîbe li ser we, kulturê we. Ne her tim kultur bi rengê baş in, gelek cara kultur in hene Yanî xirab in û heta dijî îslamê ne, dijî razîkirina Xwedê ne. Bi dehan kulturê me yê kurdewarî jî hene bi rengê xirab in. Nimûneyê wê ne zehf in yanî ku hûn lê meyze bikin li gelek malbata yan jî li gelek devera, li gelek herêma jina mehrûm dikin ji mîrasê wana, ji mîrasê ku bavê wana pişt were dihêlê. Ev wekî nimûne. Meqseda min jî ew e. Ku hûn teherrur bibin ji wan qeyd û zincîrê ku civak û malbat ser we deynê, hûn bi azadiya xwe jiyan bikin, jiyana we yek car e, eger emrê we timam bû, emrê Xwedê Teala hat, we wefat kir, jiyana we xilas. Ji ber vê yekê bi rengekî ciwan, bi rengekî kêfxweş hewl bidin ku hûn jiyana xwe bikin ji bo xatirê roja we yê sibe jî rojekî xweş bê. Besa tiştê ku ji te re girîng e ku tu mesûlê wan biryarê xwe bê, tu mesûlê wan fi'l û karê xwe bê û emelê xwe bê. Roja qiyametê tê ê muhasebekirin ber destê Xwedê Teala li ser wan tiştên ku te hilbijartiye, li ser wan tiştên ku te îxtiyar kiriye, li ser wan tiştê ku te bi qenaeta xwe kiriye. Tu nikarê herê civata Xwedê, tu nikarê herê huzûra Xwedê, tu nikarê herê muqabela Xwedê, roja muhasebê tu bêjê civak wilo bû ez jî wilo bûm. Ev kesê ku bê civak wilo bû ez jî wilo bûm, heşayî kerema we, jê re tê gotin mirovekî ne ji niha ye ne ji deha ye. Bi erebî jê re tê gotin mirovekî immee ye, mirovekî ne xudanê qerarê ye, mirovekî ne xudanê biryarekê ye. Ji ber vê yekê roja qiyametê tu mesûlê teserrufatê xwe yî, tu mesûlê nefsa xwe yî. Ji ber vê yekê hewl bide ku jiyana te xweş bê, roja te yê sibe rojekî xweş bê û tê ji wan qeyd û zincîrê ku Malbata te bê, dibê ku kulturê te bê, dibê ku gelek tiştên derdora te hebin li ser te ferz kirine. Ne tu pê muqteni'î û ne îslam û Xwedê jî men'a te ji wan kiriye. Tu karê teherrura xwe ji wan bikê. Bere ba wek ku Gandhî gotiye, bere ba ji her çar terefa li te bidê, lê şiyarî xwe be ew ba bere te ji qurm nerakê. Bere qurmê te Esasê te gelekî qewîn bê, metîn bê, her fikrê ku hat, her kulturekî ku hat, her adetekî ku te hat, tu wî li bêjingê bikê û tu meyze bikê ka çi ji te re baş e. Mêjiyê vekirî tiştekî gelekî girîng e ji mirovê musulman re û wek însan re jî. Di dîrokên ulemaa de, di dîrokên salihîna de, di dîrokên îmama de. Qisetek derbas dibe, dibe îmamek wextê ku hazirbûna wextê wefata wî hatiye di wextê berî mirina wî de feqhî wîna tulabî wîna lê kom bûne û jê re gotine seydayê min yanî wesiyeke xwe li talîl me bike ji me re bêje mamostê te kî bûn ew şêx û seydayê te ewê ku te li ber destê wa feqetî kiriye te li ber destê wa xwendin kiriye te li ber destê wana zanebûn kiriye ji me re bêje bê ewna kî bûn. Seyda ew alim li wan vegerên bê wellahî meşayîxê min gelek bûn, seydayê min gelek bûn, ez nizanim kî ji we re bêjim. Got ji wê re gotine Seyda hema dikarê ji me re bêjî wan çend kesên giring bûn di jiyana te de got ji wana gelekî îstîfade kiriye. Dibê wî yê alim ji wan re gotiye wella seydayê min î herî mezin dido bûn. Yek jê sa bû, kûçik bû û yek jê diz bû. Got feqeha lê mêze kiriye gotiye Seyda çi dibêjê? Yanî em hatine ji te re ji me re bêjê bê tu ji me re bê îmam filan kes e, şêx filan kes e, seydayê wî mezin tu ji me re dibêjê dibê yek yekî diz bû û yekî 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 sa bû. Digot ê diz got rojekê şeva ez hatime malê min mifta xwe yî malê daniye ber cîraneke me hebû, cîraneke bi emr mezin bû, feqîre ji mexreba ve dixew ve diçû. Dibê êvarî ez hatime malê û ji cîrana min dixew ve çûwa, mifte jî li cem wê ye û derî girtî ez ê çawa derbas bime malê. Ez wê şiyar bikim guneh e. Got ez divê derî ma me ez nam çawa bikim. Got hê wilo got zilamek di ber min re derbas bû got selam û eleykum êvara te bi xêr tu çi dikê? Got wellahî hal û meselê min ev e ez dixwazim derbas bime malê lê mifta mala min nemire ye dev cîrana min e cîrana min jî bi emr e xitiyar e feqîrê xew kiriye û ez naxwazim wêna ji xew rakim. Got, Dixwazî ez alîkariya te bikim? Ez hazir im ku ez alîkariya te bikim, ez vekim. Got, Tu çawa bikî? Got, Ev şuxlê min e. Got, Çawa şuxlê te ye? Got, Destê xwe avête elaqa mifte, got wî komek mifte di berîka wî de ne. Mirovekî diz e. Got, Axûk fillah wek got dibêjin, axûk fillah heramî, birayê te di îslamê de birayê te mirovekî diz e. Got, Destê xwe miftek ji wan mifta ceriband, got derî vekirin. Got, Êdî lê vegirand got, Spas bo te, wellahî te ez xilas kirim di vê şeveha de, yanî got neşte bazê li ber deriya ma ba vê şeveha na spas bo te, ez nizanim bo te çi bikim, şukrê te çawa bikim, eger tu ez dixwazim tu mêvanê min bê. Got, Êdî ji jê re got, got, Erê wella xwaz bê cih im, cihekî min nîye got ez lê razim, ez ê cem te mênim. Dibê heyveke kamil li dev min maye. Dibê wê heyvê de dibê her sibeh derdiket diçû got herê şixulê xwe, şixulê wî jî dizîtî ye. Got her sibeh derdiket çû şixulê xwe û dima heta piştî mexrebê divegera. Digot wextê got divegera min jê siwal kir ha roja te çawa bû, îro şixul çawa ye? Got welahî got ji min cewaba min da digot îro nebû lê înşaellah. Înşeallah sibe wê baş bê. Got heyveke kamil bi vî rengî bû. Her sibeh wê derkeve heta mexrebê wê vegere. Ez ê yên jê siwal kim ha şixulê te çawa bû? Wê bê wela îro nebû lê înşeallah umîda min heye, emela min heye, hêviya min heye sibe wê rizqekî baş hebê. Dibê ez ji wî yê diz elimîm min hikmeta herî mezin jê stan got ez ti carî hêviyê xwe qut nekim, çiqan rojên reş û tarî ser min re derbas bibin ez hêviya xwe qut nebim, ez ji wî seydayê xwe yî diz ez vêna fêr bûme. Ê gotin tulabî derdorê got seyda me fêm kir, seydayê te yî diz me jê fêm kir û seydayê te yî sa û kûçik ew çawa bû? Dibê rojekê Ez li çolê bûm, ez çûme ser avekê, ser bîrekê goz avê vexwim. Got hê wilo got seyekî, kûçikekî, heşayî kerema we gelkî tînî bûwe hatiye li ser avê ji tihna behdela wî bûwe. Digot çiqa carekê nêzîkî avê bû bîrê bû got vexwêm, digot înîkasa sûretê xwe di avê de didît. Got vegera. Got fikra wî de got kûçikekî dît avê de ye. Got vegere. Tî ye. Got cara di dûa çû meyze kir got dîsa kûçikekî dî miqabilî wî di avê de ye. Tirsa teracuh dikir di vegere. Got cara siya got ji ji tîna got tê de bû got xwe avête bîrê xwe avête nav avê got ew sûret çû. Got hinganê jî dersa di dûa ya herî giring mij seydayê xwe yê kûçik standiye got gelek tişt di jiyana me de hene ew hamin. Ewsa du cara ji tihne dihate bîrê go vexwê sûretê xwe di wir de dît fikra wî de di wehma wî de go seyekî dî kûçikekî dî miqabîlî wî heye heta go xwe zir kire avê ew wehm derbas bû çû nema ew înîkasa li ser wecihê avê ew na nema go hinganê min meztirîn dersa di duwa jî min girtiye go min fêm kir gelek tişt jiyana me de hene Hemi wehm in, hemi xeyal in, muhtacê te ye ku tu qerarekê pê bistînî ku tu xwe ji wê wehmê xilas bikî. Ev yek ji wan hikmetê ku didê diyarkirin ku mirov. Mêjiyê xwe vekê û ew mêjî vekirin jî dostê mî ezîz, xwişkê mî hêja bizanibin ku ew daxwaza Îslamê ye te meyze bikin yekemîn ayet li ser Pêxember eleyhî selatû weselam di Qur'ana pîroz de daketiye Îqra, bixwêne. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam bi hezarên ewamira li ser wî daketiye. Xwedê Teala gotiye li mêjê bikin, Xwedê Teala gotiye rojiyê bigirin, Xwedê Teala gotiye bi aqil bin, baş bin, silet rehmê bikin. Bi dehan, bi hezaran ewamir li ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketine, ji waqan ewamira Xwedê Teala îxtiyara yek emrî kiriye, yekemîn emrî wîna li ser Pêxember eleyhî selatû weselam, Îqra, bixwêne, ji ber ku xwendin wê mêjiyê te vekê, wextê ku mêjiyê te vebû tê karibê gelek wehma weke wî seyî ku ewê ku divegera ji ber bîrê gelek wehma ti bişkênê. Û di wir de jî ne mana wê na ew e ku mirov wextê ku fikrek cem wî çêbû ê miqabilî xwe jî aciz bike. Ji bo xatirê ku jiyana wê siba xweş bê, bê kul û derd bê, ji mêjiyê xwe, aqilê xwe ji wan hepsa derxe, ji wan qeyda xilas ke, ji wan zincîre veke, lê di eynê weqt de jî bi çavê xirab li xelkê jî meyze neke, ji ber ku xelk jî mêjiyê wa cuda ji ê te heye, dibê ku wana fikra ku bo xwe hilbijartibin eksê ya ku te hilbijartiye. Ji ber vê yekê qewlê herî mezin, hikmeta herî mezin ku Îmamê Henefî Ebû Henîfete Nu'man muesisê mezhebê yekem e di civaka me musulmana de hikmeteke wî gelekî mezin hebû demê ku digot, Qewlî sewabun yehtemilul xeta we qewlu xeyrî xeta'un yehtemilus sewab. Digo fikra min nerîna ku ez didim, digo fikra min rast e, lê dibê ku şaş bê. Û gotinên xelkê yan jî hikmeta îmamê muqabilê min şaş e, lê dibê ku rast bê. Bi vî rengî gerek mirov teamul bikê di jiyana xwe de ji bo xatirê ku roja tey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê, hêvîdar im ku rojê we hemî jî rojne xweş bin, ciwan bin, rojê kêfê bin, rojê ku devê we tê de devê bi ken bê, dilê we dilê tê de herî şad û xweş bê û heta sibe jî hûn bimêne di xêr û xweşiyê de înşallah. Ey şêxê min î şêx maşuq Ey şêxê.